Car bi car wexta ku em bi hev re dicivin Xweda nameyekê, rîsalekê didê me. Bi vê nameyê hanê Xweda dixwaze tiştekî em bi hewceyê wê ne bi me dê. Ez hêvî dikim ku em tev guhdariya gotina Xwedê bikin, Xweda çi dixwaze îro ji te re bêje. Xwişk û birayê min em tev Kurd in li vê derê. Xwişka me Milyas ew jî bûye Kurd. Yani tu jî bûye Kurd bawer ka xatika Sara. Em gelê Kurd di vê dema hanê de di rewşeke gelekî zehmet de derbas dikin. Lê yani ê ku rind dixwînê dizanê ku em em di demeke pir rind de derbas dibin. Yani ber çavê ber çavê mirovan rewşeke xerab e lê bi rastî di kûrahiya wê de tiştekî pir rind e. Yani tiştê ku aniha çê dibe ez bawer nakim pir ji mêj e çê nebûye. Bes Xweda dixwaze tiştekî bi me dê. Gereka em pir hişyar bin da em karîbin bi rastî daxwaziya Xwedê em bi dest xwe xênin. Xweda dixwaze îro nameyekê bide me bi vî navî. Dema ku derve diheje, derve tê hejandin, di hundir de çi çêdibe? Wexta ku derdora te dihejê, hundirê te de çi çêdibe? Wexta ku derdora te her tişt dihilweşê, dikevê, di hundirê te de çi çêdibe? Ez ê ayetekê bixwînim ji nameya Korintiyan ya yek duwemîn beşa çara, ayeta 16. Nivîskar Bûlus dibêje ji ber vê yekê em nawestin. Lê her çiqas mirovê mirovê me yê derve birize jî, Mirovê me yê hundir roj bi roj nû dibe. Em nawestin, her çiqas mirovê me yê derve însanan el-xaric, çiqas ev mirovê me yê derve birize jî, fena bibe, xera bibe, kal bibe, Mirovê me yê di hundir de, mirovê me yê hundir, însanan al-batin, roj bi roj nû dibe. Dema ku tiştê te pê difikirî ew tiştê hanê nahilweşin. Yê sabit bimîne. Dema ku li ber çavê xwe tu dibînî ew tiştê hanê tên hilweşandin, dihejin, di hundirê te de çi çêdibe? Tu bi çi difikirî? Dema ku nexşe, xerîta tên guhertin û îro em dibînin tên guhertin. Dema ku demanat hildiweşin. Dema ku dost û heval winda dibin ji derdora te, ji derdora me teva em ke kurd. Dema ku dost û heval ji dor me diçin, di tengasiyê de tu ji nû ve diwelidê, tu ji nû ve dixuliqî. An jî hundirê te, madenê te ji hundir de bêri dike, rastiya te ji hundir de bêri dike. Tu dibê însanekî ecer, însanekî xerab li eno derdora te xerabe ye. Tu dibê însanekî zalim ji ber ku derdora te her tev zilmîtiyê dikin. Tu dibê însanekî xayîn ji ber ku derdora te tev xayîntiyê dikin. An jî madenê te yê ji hundir de, madenê te yê pak, ew tengasiyê hanê madenê te derdixînin. Çi bi te re çêdibe? Gelo baweriya te, baweriya te li ser tiştê li derdora te çêdibe, tengasî, xerabî, xiyanetê li derdora te çêdibe, baweriya te li gor wa kêm û zêde dibe an jî baweriya te Rahê xwe kûr berdana. Rahê xwe kûr berdana heta ku bablîsokek, asîfek jî were ew nayê, ew nalivê, nahejê, nahilweşê. Tu kîjan ji wayî, çi bi te re çêdibe? Wexta ku derdora te dê hejandin. Gotina Xwedê, baweriya ku didê ber me, dikê nav destê me de, ew bawerî, Ne ji bo ku em ji tengasiyan birevin. Baweriya ku gotina Xwedê didê me, hundirê me xtîbar dike, derdixînê, didê ber çavê me. Em xwe nas dikin û em ê derdora xwe jî nas dikin. Gotina Xwedê wê baweriyê didê me. Heger bi rastî gotina Xwedê şûna xwe di dilê te de, di fikr û wijdanê te de dîtiye, na xwe hundirê te di tengasiyan de derdikeve, ew hundirê ê pak derdikeve bêli dibe. Pakbûna te bêli dibe. Tengasî cewherê te çê nake, hayê te jê hebe. Tengasî çi dike? Cewherê te kişf dike, derdixîne, dide xuyakirin, dide ber rûyê. Hindirê te cewherê te dide ber rûyê. Xweda di zanyariya xwe de, di hikmeta xwe de, ew ew pir cara rê dide ku derdora me bê hejandin lê ne ji bo ku me bişkîne. Rê dide derdora me bê hejandin da ku Hindirê me kişf bike, bide xuyakirin gelo em li em li ser çi sekinîne, me baweriya xwe li ser çi ava kiriye? Li ser rewşa derdora me, li ser zirûfê li dora me, li ser dost û hevala an jî me li ser tiştekî din baweriya xwe ava kiriye? Hêza me çawa tê xuyakirin? Di Meselokên Silêman de beşa 24 û ayeta deha Guh bide gotina Xwedê dibêje. Heke tu di rewşa tengasiyê de sist bibê, yanî wexta ku zehmetî çêbibin, wexta xerabî li derdora te çêbibê, wexta ku dost û hevalên te ê ku digotin dost û hevalê te ne, xiyaneta te bikin, ji dûr te herin. Heger di rewşa tengasiyê de tu sist bibê, dê hêza te jî sist bibê. Quweta te namîne, hêza te namîne. Wextê tengasiyê de gereka hêza te a rastî bê xuyakirin. Madenê te derkeve. Ez vê gotina hanê dibêjim ji bo me teva. Ez hêvî dikim hûn ji min fêm dikin ez dixwazim bigihême ku derê. Dibêje heger tu di rewşa tengasiyê de sist bibê û şikir ji Xwedê re em sist nabin. Her ku tengasî çêdibin Hêza me pirtir dibe. Her ku tengasî çêdibin em bêtir digihên hev. Em bêtir destê hev digirin. Bere ê derdora me destê me negirin. Lê em bêtir destê hev digirin. Ev tiştê hanê em kurd em pê em pê rastgirî ne, em pê marûf in. Çi ku ji Xwedê re ji bo vê nuqta hanê. Dibêje heger di roja di rewşa tengasiyê de tu sist bibê dê hêza te jî yê sist bibê. Gereka Em di tengasiyê de sist nebin, em xwe bernedin. Lê belê em bêtir û bêtir em destê hev dibigirin. Em bêtir li hev bigerin. Em bêtir li dora hev bên pêçan wek ku aniha çêdibe. Wek ku aniha di welatê me de çêdibe ji keç Xwedê re. Ayet, Mirovê ku êşekê dikişînê şermezar nake, la yuwebbixil muteellim. Lê ayet çi dike? New'eya hêza wî dide xuyakirin. Hêza te new'ê wê çi ye? Hêza te a li ser rewşa derdora te ye, tu ji wê derê distînî, tu ji heval û dostê xwe distînî, tu ji wan kesê ê ku dema te dikin tu distînî, quweta te ji wê derê tê an jî quweta te ji ji hindirê te derdikeve. Ew quweta a ku rehê xwe di hindirê te de, di wijdanê te de, di fikr û wijdanê te de rehê xwe berdaye, tu ji ku derê tînî? Navbera hêza a ku mirov ji dost û hevala distînê, mirov ji derve tînê, navbera wê hêzê û hêza a ku ew hêza a ku ji hindirê me de derdikeve wexta ku tengasî çêdibe, navbera we gelekî mezin e. Gelekî ferq heye. Gelekî ji hev dûr in. Ew hêza a ku li ser rewşê rewşa derdora me sekiniye. Ew hêza a ku li ser sultê wexta ku sulta min hebe quweta min heye. Bes wexta sulta ji nav destê min diçe quwet tune ye. Em îro dibînin wexta ku hinek sulta ji nav destê me hate kişandin quwet zêdetir bû. Em îro dibînin wexta ku rêberên me wexta ku derdikevin çekê leşkeran li xwe dikin ew ala ya ku li ser piyê xwe danîbûn hat rakirin. Îro îro çîrok çîroka Kurda ye. Îro yanî tiştê berxwedan berxwedana Kurda ye. Tiştê ku çê dibe ji bo Kurda çê dibe. Kurd bi xwe re dibin. Nema îda tiştî din difikirin. Ji ber wilo îro hêz a rastî derket. Navbera vê hêza hanê û hêza a ku xeyrî me, a ku ji derdora xwe distînin gelekî ferq heye. Ew hêza hanê a ku mirovê ê ji derdora xwe distîne ew hêzeke sist e. Hema ku ew sekinî ew hêza hanê nema, ew quwet nema. Hema ku sekinî ew hêza hanê nema dimînê. Wexta ku ji Sulta ji nav destê wan a bê kişandin. Hema çîşkekî ku sist bikin, ew hêza hanê namînê. Xudan Îsa Mesîh şagirdên xwe nexapand, sozên gulgulî nedan wan. Lê çi gote wana? Gelekî vekirî ji wan re got di Încîla Yuhenna de beşa 16 ayeta 33 dibêje di dinyayê de yê tengasiyên we hebe. Lê bawer bikin min dinya mexlûb kiriye. Eşkere ji wan re got di dinyayê de yê tengasiyê we hebe. Eşkere ji wan re gotiye. Wan nexapand. Ev serkeftina a ku Mesîh behsa wê dike ji şagirtên xwe re û ji me re jî, ev serkeftina hanê ne mana wê na em rûyê tengasiyê rake, tengasiyê tune bin, meşakilê tune bin, zehmetiyê tune bin, şeriyê tune bê, xayintiyê tune bê. Na, hene, helbet yê hebin. Yê hebin û yê pir jî hebin. Lê Îsa Mesîh sozê dide ku ew tengasî nahêlin ku tarîfeke nû ji te re dênin. Nahêlin ku bibe ew însanê hanê ê ku zilmîtî, xerabî, xiyanet hişt ku te ew însan bê. Nahêlin ku ew tengasî te te bigihînin, te bikin ew mirovê hanê. Lê Mesîh sozê dide ku çiqas tengasî hebe, medenê te ew ê pak ji hundirê te de yê derkeve. Pakbûna te yê derkeve. Însaniyeta te yê derkeve. Mesîh vê soza hanê dide. Kengî? Wexta ku ew di dilê te di dilê te de bê. Wexta ku tu bigerê tu daxwaziya wî di jiyana xwe de dibijî bînê. Tu carî ji dev te bernadê. Xwedê nabêje hûn nayên hejandin, hûn naşkin, hûn nayên xapandin. Xwedê vî tiştî nabêje. Lê dibêje hûn ji hindir de nayên şikandin, hûn ji hindir de nayên xapandin, hûn ji hindir de nayên hejandin. Îrada we naşkê tu carî. Çima? Ji ber ku şaxê xwe kûr berdaye. Naşkê. Çiqas balîsoka li derdora te xurt bê, ew îrada te ji hindir de tu carî naşkê. Nivîskarekî nivîsand û got çi dibêje? Hêviya di gotina Xwedê de nehatiye avakirin li ser înkarkirina vî waqeyê. Hêviya di gotina Xwedê de li ser çi tê avakirin? Tê avakirin li ser vî fikirî. Ino Xwedê di hundirê vî waqeyê xerabe, waqeyê şikestî, waqeyê ê ku tevlî hev bûye, di hundirê vî waqeyê herê de Xwedê ji bo min û te kar dike. Xwedê me ji bîr nake. Bi me re ye. Destê xwe ji me re vedaye. Tu carî ew ji dema me re nade. Ev hêviya hanê hêviya a gihiştî ye, el-reca el-nadic. Ev hêviya a ku êşekê hilnagirê. Êşekê bi xwe ve girê nadê. Xwe bi êşekê ve girê ne. Êşek heye, erê rast e. Lê nahêle êşek sînorê wî bigirê. Nahêle êşek li pêşiya wî bisekinê. Ruxmê êşekê ew temam dike. Ruxmê êşekê berdewam dike. Daxwaziya xwe, planên xwe, armanca xwe, ehdafê xwe bi cî tînê. Ev hêviya hanê hêviyeke gihiştî ye. Û bi ser vî tiştê hanê de jî ev mirovê hanê, ev mirovê ku ev hêvî li ba wî na heye, êşekê pîroz nake. La yuqeddis el-elem. Lê çi dike? Êş hêviyeke ku hêviyeke ku bi daxwaziya Xwedê ava bûye. Hêviyeke ku bi Xwedê ve girêdaye, ne bi zirûfê dora min ve girêdaye. Hêviyeke ku li ser gotina Xwedê hatiye avakirin. Hêviyeke ku li gor li ser şexsiya Xwedê hatiye avakirin. Xwedayê ê ku nayê guhertin. Xwedayê ê ku ji dû sozê xwe venagerê. Hêviya ku li ser vî Xwedayî hatiye avakirin. Şandî Bûlus di nameya Korintosê ya duwemîn de beşa çara ayeta hefta çi dibêje? Lê ev xezîne, ev zêr di firaxên me yên kûzî de ye. Yanî hedel hedel kenz lena fî ewanên xezefîye bi erebî dibêje. Ji bo çi dibê da ku hêza zêde ji Xwedê re, ji Xwedê bê ne ji me bê. Ev xezîne, ev zêr di firaxê me yê kûzî de yanî fî ewanên xezefî ye. Yan ev beden ji kûzê yanî ji heriyê hatî çêkirin. Rast e mane kesek ji hesin bedena wî ji hesin çêbûye. Neyse em belkî em ji Perîhan pirs bikin. Ev bedena hanê ji heriyê hatiye çêkirin. Ex lê Xweda çi dayê me? Xweda kenzek dayê me, zêrek dayê me, xezînek dayê me. Di ku derê de ye? Di vê bedena hanê de ye. Ev bedena ku ji heriyê hatiye çêkirin. Çima? Çiqas de mirovê me ê derve birizê, xera bibe, bişkê, ew zêrî ê di hundir de, ew xezîna di hundir de qîmetê wê naçe. Çima? Ji bo ku ji bo ku hêza. Hêza zêde ji Xwedê bê. Yanî liyekûn fedlul quwwe ji Xwedê ne ji me. Yanî çima ev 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 zêrê hanê, ev xezîna hanê çima qîmetê wê kêm nabe? Ji ber ku ne ji me ye. Ji ber ku ne ji heriyê ye. Ji ber ku ji Xwedê ye. Ji ber vê hanê kêm nabe. Ev kûzê hanê, ev raxên ji kûzî tên şikestin. Erê rast e tên şikestin. Lê qîmetê wî zêrê hanê ti carî kêm nabe. Qîmetê zêrê di hundirê me de ti carî kêm nabe. Ev e tiştê ê ku Xwedê dayê me. Xwedê Damanê nadê me ku ev kûzê hanê nayên şikestin, lê belê damanê didê me ku ti carî qîma zêrê ku te hilandiye di hundirê xwe de ti carî kêm nabe. Qîmetê wî ti carî kêm nabe. Lê belê zêdetir dibe, bihatir dibe, lê qîmet kêm nabe. Ji ber vê ya pirsa ku îro gerek em ji xwe bikin, em ji hev bikin, ne em wan pirs bikin ka gelo hêza me çiqas e. Em çiqasî hêzdar in? Edêj nehne eqûya. Pirsa ku gerek îro em ji xwe bikin, hêza me li ser çi hatiye avakirin? Li ser rewşa dora me, li ser zirûfê ku em tê de derbas dibin, li ser dost û hevalên ê ku bi xiyanetî ji derve berdan, li ser çi hêza me hatiye avakirin? Heger li ser wa bê naxwe tu hêza me tune ye, bi wa re çû. Lê heger hêza me Ji hundirê me derdikeve, ji wê baweriya me derdikeve, ew hêza a ku di wijdanê me de rehê xwe kûr berdaye, ew hêza hanê gelekî gelekî xurt e. Ev hêza a ku di hundirê me de li ser vî Xwedayê zindî, Elallah el-Heyy, li ser vî Xwedayê zindî hatiye avakirin, ev Xweda ê ku nayê guhertin. Bi te re tu carî nayê guhertin. Sozek da te, ji soza xwe venagere. Pêwa pîroz dibêje Xwedayê me nayê guhertin. Tu carî nayê guhertin. Xwedakî emîn e. Xwedakî per pak e. Tu carî bi te re nayê guhertin. Ji te hez dike yanî yê bimîne ji te hez dike. Tu carî ji te îkrah nabe. Tiştek tune ye. Tiştek tune ye tu bikê da ku Xwedê bêtir ji te hez bike an jî kêmtir ji te hez bike. Tiştek tune ye. Ez û te û her kesê di dinyayê de Xweda wek hev ji me hez dike. Ji ber vê ya Xweda tu carî bi me re nayê guhertin. Lano hezkirina wî ji me re bê şert e. Bê şert e. Tişt tune em bikin em bihêlin zêdetir ji me hez bikin. Tengasî mumkin e pir tişta di me de bişkînê. Mumkin e pir tişta di şexsiya me de bişkînê, di fikrê me de, di dilê me de bişkînê. Lê tengasî tu carî tiştê ê ku em nedin dest wê tu carî nikare ji me bistîne. Çiqas tengasî hebe, çiqas kêşek hebe, çiqas zilmîtî hebe, dinya çiqasî zilmîtî û zorê te bike tiştê tu nekê nav destê wê de nikare ji te bistîne. Ji ber vê ya xezîna xwe, kinzê xwe Neavêje, bere di nav destê te de bê. Zanîbe tu çawa te bi kar bînî. Zanîbe tu çawa û kengî tu bi kar bînî. Dema ku derve bê hejandin, dema ku mirovê tê derve bê hejandin, ji bîr meke. Xweda di hundir de kar dike. Xweda di hundirê te de tiştekê dike, di fikrê te de, di dilê te de Xweda tiştekî pîroz dike. Çiqas derdora te bê hejandin. Dinya dora te çiqasî bê hilweşandin zanî bi Xweda di hundirê te de tiştek Xweda ders kê dê te. Xweda tiştekî di hundirê te de ava dike. Xweda hêza te hîn geştir dike, mestir dike. Dema ku însanê te ê derve fena bibe, birizê, bişkê, zanî bi mirovê te ê hundir de roj bi roj nû dibe. Mirovê te ê hundir de roj bi roj mezin dibe, roj bi roj geş dibe. Û ev tiştê hene wexta ku em dibêjin wan pê bawer dikin ne ku eno em êşekê înkar dikin. Em êşekê înkar nakin. Êş heye. Êş ji roja roj de bi me re ye. Li dûv me ye. Tu carî ji me qut nabe. Ez bawer dikim mirovê kurd ji dayika xwe çê dibe êşek pê re heye. Heya dawiyê lê şikir ji Xwedê re. Di ezayê de em dikenin û direqisin. Di ji Xwedê ji xweşiyê de em dikenin û direqisin. Di Newrozê de em dikenin û direqisin. Di her wextî de em dikenin û direqisin. Di zindanê de em dikenin û direqisin. Leşkerê me ê doh li ber li ber berfê sekinî ne direqisin. Di her wextî de. Yanî bi ser êşek heye lê tiştek di hundirê me de heye dihêlê ku em em karîbin jiyanê berdewam bikin. Şikir ji Xwedê re ji bo wî tiştê hene ku tu carî êşek me naşkênî, tu carî êşek me naxînî. Di hundirê me de şahiyek timî heye, şahiyek heye, di hundirê me de bawerîk heye. Roja tê yê baştir bê. Ne yê ku yê baştir bê li em û yê zirûf bêne guhertin. Na. Ji ber ku em wê qerarê didin. Heke em li benda zirûfa bimînin, em li benda dinyayê bimînin ku bi me re rast bimeşê, em şahiyê nabînin. Lê ew ew şahiya hanê em çêdikin. Ew guhertina hanê em bi xwe qerarê didin û em çêdikin. Ji ber vêya şahiya me qut nabî. Di her wextî de Em kilama dibêjin. Di her wextî de em dikin lîlî. Di her wextî de em em direqisin. Di her wextî de şahiyek me heye. Her wextî de. Şikir ji Xwedê re. Heta em cenaze te radikin em dî lîlî. Di her wextî de. Ka kî weke Kurda wilo dike? Ez bawer nakim. Heke hebin jî mumkin e kêm bin. Lê Xweda tiştekî tiştekî mumeyez xistiye hundirê me de. Xistiye dilê me de, xistiye fikrê me de. Dinya û alem tev dizanê Kurd ne wek xeyrî xwe ne. Medenê Kurda medenek pak e. Şikir ji xwe. Em nabêjin tev serê sedî sed çend hebik hene lê piraniyê Kurda medenê wan gelekî pak e. Ev tiştekî gelekî hêja ye ji Xwedayê me. Xwişk û birayê min em li pê bisekinin û em ji bo welatê xwe li vê bikin. Em ji bo em ji bo miletê xwe li vê bikin. Em dilê xwe, dengê xwe ji Xweda re bilind bikin, em dilê xwe ji Xweda re vekin û em bêjin ya Xwedan welatê me, miletê me ya Xwedan di nav destê te de ye. Em tenê daxwaziya te dixwazin. Em li vê dikin ya Xwedan bera meşîeta te, daxwaziya te di welatê me de, di nav miletê me de ya Xwedan bijî. Em li vê dikin ya Xwedan gotin alîkar bê bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Em li vê nakin ya Xwedan got tu bihêlî em zilmîtiyê li kesekî bikin lê em li vê dikin tu bihêlî ku xwe ya Xwedan kesek zilmîtiyê li me neke. Û dema ku kesek zilmîtî jî li me kir û anha pir zilmîtiyê li me dikin ya Xwedan em li vê dikin got nehêlê em însaniyeta xwe winda bikin. Berê ya Xwedan her tim Medenê me, medenê me yî pak ya Xwedan bê li bike. Bere ya Xwedan çi qasî me biêşînin, çi qasî ya Xwedan got me biguvêşin, bere ya Xwedan medenê me yî pak derkeve. Bere ya Xwedan em ne wek dijminê xwe bin. Bere ya Xwedan em ne wek dost û hevalê me yê ku xayintiyê bi me re dikin. Bere em ne wek wan bin ya Xwedan. Bere em li gor daxwaziya te jiyana xwe derbas bikin. Di şer de û di xweşiyê de, di aştiyê de jî, di her wextî de ya Xwedan em daxwaziya te bi cî bînin. Nehêle ku ya Xwedan em bibin em bibin wek wek dijminên xwe yî zalim. Nehêle em bibin wek dijminê xwe yî xayîn. Nehêle ku em bibin wek dijminê xwe yî ku hêza wa, quweta wa, quweta xwe ji derve tînin. Ji yên derdora xwe tînin. Bihêle ku ya Xwedan hêza me, quwetê me Ji ba te bihê Xudan. Ew Xudayê zindî, ew Xudayê ku nayê guhertin. Em timî ya Xudan hêza xwe, quweta xwe em ji te bistînin. Ya Xudan rojê tên em li wê dikin. Rojên aştiyê ne ji bo welatê me. Rojên ya Xudan ku bêtir, bêtir ya Xudan em destê hev bigirin. Bêtir ya Xudan ku yekîtî di nav me de Firtir bibe ey Xwedayê min, bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Em li wê dikin ya Xwedan hemû kesê ê ku dilê wa ji te re vekiriye, hemû kesê ê ku daxwaziya te di jiyana xwe de pêk tîne, tu wan bi ser me de bîne ya Xwedan. Tu bihêlî ku ew li dora me bicivin ey Xwedayê me. Em li wê dikin ku tu wan xayîna, wan zalima ya Xwedan tu gelekî ji me ve dûr bikî. Bera navê te pîroz bibe di nav gelê me de hey Xwedan. Navê te bilind bibe ya Xwedan bera ew baweriya a ku îro di dilê me de ye bera ya Xwedan têkeve dilê hemû xwişk û birayên me de bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Em li wê dikin ya Xwedan hemû leşkeran ya Xwedan biparêze. Biparêze ya Xwedan ji her birînekê, ji her xerabiyekê. Biparêze ya Xwedan her dayikekê ku dilê wê neêşê li ser zarokê wê bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Em ya Xudan careke din min dikin em bêjin gelê me Xudan welatê me di nav destê te de heye Xudan Îsa Mesîh. Kesî me ji te pêv tune ye. Û madam tu ê me yî naxwe her tişt ya Xudan ê me ye. Leno bi te her tişt hatiye afirandin. Bere ya Xudan rûmet û hurmet ji te re bê ji anha heya dawiya dinyayê. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh. Hezkirina Bavê me ezman e û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemû ya re bê û di jiyana me teva de bidomî. Û gelê Xwedan dibêjin Amîn.